Xwedê Teala di Qur'ana xwe yî pîroz de dibê, Înnemel mu'minûne ellezîne îzâ zukirallahu wecilet qulûbuhum we îzâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna we alâ rabbihim yetewekkelûn. Dibê, Bêguman, mirovê bawermend ew in, ew ê dema zikirê Xwedê dikin Tirsa Xwedê dikeve dilê wa de û astê îmanê bi wa re zêde û bilind dibe û ji hestê muraqebeta Xwedê dilê wa tenik dibe û bi her awayî xwe teslîmî Xwedê dikin û halo û bi van nîşana mirovê bawermend karê dilê xwe nas bike bê ka çi ye. Û Umeyr kurê Hebîb Xwedê Teala jê razî bê dibê îman Zêde û kêm dibe û dema jê hate pirsîn zêdebûna îmanê û kêmbûna wê çawa ye, çi ye? Ji we re got, dema em zikrê Xwedê û şukrê wî bikin, ev zêdebûna îmanê ye. Û dema me Xwedê ji bîra kir û em jê xafîl bûn, ev e kêmbûna îmanê.